Şahanê Lorê mezin. Ebû Tahir, tu rabe ey serifraz, xwedawendê Loran û Kurdê şûrbaz. Li ser textê Loran rûne bi şahî, bike pirsê li Kurdê bêgunahî. Hezar Asif tu rabe mîrê çalak, me derxe zû ji destê Tirkê nepak. Erê Tirk e belê bermayê Rom e, xeşimkar e, setemkar e ji bo me. Etabek tikle rabe ey ciwanmêr, tu deyne ser serê xwe tacê tevzêr. Bide pey xwe hezar kurmancê devxûn, bi destê xwe tu bigre çerxê gerdûn. Elib Erxûn tu rabe ey etabek, ji me kuştin neyaran 100,000 lek. Beg û axa û mîr û şah û paşa, bi carek ketine rengê gorne paşa. Were Yûsuf etabek şahê pirçak, egît û fihris û şûrkêş û çalak. Belê zanim ku fermana te çi doj e, were cergê neyaran pê bisoje. Were Efrasiyab rabe bi çakî, belê tenha tu şahê rûyê xakî. Tu taca kesrewanî zû diberke, cîhan pêkve heman zêr û zeberke. Tu yî Ehmed Etabek mîrê mîran, şehînşahê cîhan û lawê şêran. Bi destê xwe tu bigre şûrê Lahûr, li ser textê xwe rûnê şahê Deynûr. Were Yûsuf kurê Ehmed Etabek, li ser şêran siwar in rovî weşek. Loristan maye îro jar û kambax, kelat û gund û bajar tev de bûn ax. Were Efrasiyab Ehmed tu rabe, welatê te seraser tev xerab e. Tu deyne ser serê xwe tacê kesra, bi destê xwe tu bigre şûrê dara. Were rabe etabek ey pêşengî, di gel dijmin bikin sed barê cengî. Welatê xwe ji destê wan derînin, ji wan tola xwe îro em hilînin. Were Ehmed etabek ey tu dilxûn, tu bişkîne bi gurzan çerxê gerdûn. Felek bigire bike sed pare pare, ji kurda ra gera wê çep li kar e. Were bavê Seîd rabe tu comerd, dilê kurdan binêre tev de bûn derd. Bi destê xwe tu bigire şûrê hindî, tu paşayê Loran û serbilindî. Etabek Şah Husên zû rabe ser xwe, ji nav kurdan neyaran zû biderxe. Binêre em di nava tirk û qehtan, belengaz û pepûk û xanî wêran. Xiyasettîn kurê Kawus heleste, tu şûr û xencer û tîran vebeste. Li gerdûnxe tu carek gurzê guhderz, cîhan pêkve ji ber gurzê te bîlerz.